Eve gundê Amara yeke ji gundên navdarin di xaknîgariya dewleta Tirkiye de. Gundekî nehewqas mezin e, hejmara avahiyan tê de 150 mal e. Navdengiya xwehatiye ji ber ku lêvî gundî, Birêz Abdullah Öcalan, rêberê Partiya Karkerê Kurdistan lê ji dayîk bûye û ta ciwaniya emrê xwe lê vê deverê derbas kiriye. Li vê hewşiya te dûniyê, jiyana xwe hetanî 17 sala tukanî bêwikî li vê hewşiya derbas bû. Tabî serok yani xandawan bû, gundekî li va li amacê va gundî me li vê derê diçû mektebe yani 5 sala çû vê derê mektebe. Kolanên vî gundî ne standarin û gelek tengbûna xwe heye. Ev tê wateya ku xizmet cêra tune ye ji aliyê şaredariya xilfetê ya ku ev gund girêdayî wê ye. Û tê texmînkirin ku sedema sereke ji tunebûna xedemata ra ji ber ku Birêz Abdullah Öcalan ji vê deverê ye û ta niha dibistaneke bi tenê li vî gundî heye. Li vê derê mekteba ku tenê heye, tê de nêzko sed zorî heye. Sed zorî heto saet pêncî şev dojû, ji vê şindo jî gundekî li vê lehane 8 kilometre vê de ye. Doğru ve dere dokunun. Şöyle şimdi öğrenci doğru üniversite cili ve dere neşko penci heye, penci zori. Vardım ki öğrenci ko dokun nipirin, cihanı kapırın. Nasıl da hafta, o hafta, o hafta işe aşağı vırda tüm tengası hiç gündüra çekirin. Hemen ha bu yani, en veci rasta rastiyet işte hem tüm benim tüm rasta. Belli ser belli aile kirin. Eki zar ki ha, dve hareket de kurdura alikari dikirin. Û ciwan re tangayî pir çêdikirin. Xelkên gund aboriya xwe ji şandiniya fistiqan e ku zêdetirî 300 hezar darê fistiqan lê heye. Her wiha dirava wan tê ji parzemîna Ewropa piştî ku hejmareke baş ji ciwanên wan bûn penaber li wê deverê. Berê êkin bû şûnî erdnigiyo gîgerim cihe dişandin. Ji wê giyo fistiq çan, fistiqçikî bi zehmet diye hano ji fistiq giştiye karê xwe siftah fistiqe. Dura usa Ewropê. Usa hîn dest te yani Ewropa. Gundê Amara dîroka xwe nediyar e û li gorî welatiyan ku ji çar bavan da ew li vê deverê dijîn. Ber mahiyên avahiyan ku temenê wan zêdetirî 100 salî ye tekez dikin vê gotinê. Welatî di rewşa normal da dibêjin. Gerez xemxurî bi vê welatî hebe ji ber ku ew ciwarê Birêz Abdullah Öcalan e. Ew girtiye di zindana Îmralê da ji 17 salan û vir de ye. Lê pirsa wan şaredariya ew e, gelo sedema sereke ji tunebûna xizmet guzerî ra çi ye? Welat Bekir Oryantî News, Gunda Warê Xelfetî.